Berxwedana gel û şervanên Qesedê li Bendava Tişrînê dewam dike. Ev berxwedana bêhempa her ku diçe mezin dibe û li ser bingeha pozîsyoneke azad ya afsanewî geş dibe. Endamê Mektebeya Tenzîmî ya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê Mistefa Şewket Tildemîr derbarê berxwedana li Bendava Tişrînê ji ajansa ANF'ê re axivî. Mistefa Şewket diyar kir ku ew çend car tevlî nobeta li Bendava Tişrînê dibe û berxwedaneke bi vî rengî li tu deverê cîhanê pêk nehatiye. Merkez taqa el-wehîd em dibêjin cê me enerjî yanî cîhanê tenê ku kerebê me jê tê, avê me ve xwarinê jê tê Bendava Tişrînê bû. Ew jî hişt ku derûrî bê me dî kete xeterê, me got gerek em herin kanibin bendava xwe biparêzin wekî însana medenî. Belkî li wê derê şerine mezin çêbûn, êrişine mezin hatine kirin. Em herin bisekinin. Em însana medenî ne, em dijî vî şerî ne, em dixwazin bisekinê, em dixwazin biparêzê. Yeke dîn Setişrîn fî hal înhiyar bibe ew xera bibe wê mecaza re çêbine. Mistefa anî ziman ku eger bendava Tişrîn bikeve wê ji bo mirovahiyê bibe felaketeke mezin. Dewleta Tirk, faşîsta Tirk li ser me dibe bi şeklekî ne însanî. Heya pir cara di şera de exlaqiyat hene lê li cem dijminî me heya vayîş tune bû. Em destpêkê kom bûn, jimareke mezin bû. Em bi makîna diçûn. Piştî me Sirîn derbas kir, êrişa dest pê kir. Terê li kêlekê me li çepê me û rastî me dixist. Armanc çi bû? Armanc em vegerin. Tedî terê li kêlekê me dixist heya pir cara şezaya digihîştine makîna. Pir nêzik jî lê dixist. Êş dest me diqediye çi bû? Hevalê me jin zilxe dikirin. Lîlîlî, seleha me va bû. Yanî em wek însanê sivîl darin selehê me çi ye? Selehê me manewiyatê me ne, baweriya me ye. Her wiha Şewket Ildemîr destnîşan kir ku li Bendava Tişrînê berxwedaneke efsanewî pêk hat. Berxwedaniya gelê me dest pê kir. Me jiyan kir berxwedanî. Belkî me pir caran me digot lê em vê carê ketine nêv. Wekî ke şexsê xwe ez dibêjim hevalê me belkî miletî me pir ketî nêv e. Ez min tecrûbeke pir xweş di vir de jiyan kir. Mistefa Şewket Ildemîr bi van hevokan dawî li axaftina xwe anî, Em gelekî ku aşîtiyê dixwazin lê dijmin li hemberî me bi hovane êrîş dike. Em însana aştîxwaz in. Me dixwast heya ji dijminê me re yanî dijminekî hov e belkî exlaqiyatê şer û însanetliğî jî li cem wan tune ne lê me dîsa dixwast em ji wan re bêlekirin bidin. Em dixwazin di welatê xwe de xwe şiyan bikirin tiştekî naxwazin.